Rojanên Newroz û biharê ne. Xelk qesta nav siruştî dikin û demên xweş diborînin. Lê beşeka xêzanên Dihokê şegerê desteserkirin û zîndankirina kurên xwe ji geşt û seyranên biharê bêbehir bûyne. Ev e 40 roj e çaverê biryara dadgeha pêdaçûnê dikin û ta niha çi diyar nîne. Em wek malbatê wana jî rewşa me ya derûnî ne baş e. Çunkî em nizanin ka dê ev siza mîn ta hosa yan jî dê ev sizayê kêm bit yan jî dê rabit li ser wana. Û me hez dikir berî Newrozê ev biryara hatba cêbecêkirin û heke di bêguneh in jî hatbana azadkirin wekî hemî xelkê hatbana nav xêzan û kes û karên xwe de. Bi dilên xweş geşt kirvan û daxwaza me ew e jî ya dumahîkê ku bi zîtirîn dem ev dadgehe bête birêvebirin û ev girtiyên he bi zivirine nav xêzanê xwe de û dadgeh serbexweya xwe bi ragehînetin bi biryareka dûr ji siyasetê û. Desthilata herêmê û bi taybetî jî li zona zer, Ez dixwazî di keysa her pênc çalakvan û rojnamevanên sizadayên Badînan bi mirînî to bêdeng biket. Ez di beramber jî de kesûkarên wan dixwazin dadgeha pêdaçûnê bêlayenî û serbexweya xwe bi selmînî to vê keysê yekla biket. Dadgeh ji êkê şiwaya ku guman piştî vê biryarê bo me guman çêbû ku ya serbexwe bîtin ji ber ku hukmekê yanî zêdetir ew belgêt ku li ber destê wan dane. Lewma ku em çaverêyî wê êkê ne eger dadgeh ya dîr bi destê werdanên hizbî, fişarên hizbî, fişarên kesên siyasî ekîd ev kesên he bêguneh in. We em çaverêyî wê ne ku meselen bêne azadkirin. Bên jiyana xwe asayî biborînin ev kese yanî bi rastî jî binemalên wan a hemî ya kesên xebatkar û xizmeta kurdîniyê kirîne xwedan şehîd in yanî tu bîne ser şaşê wek ku keseke kirêt nîşa civakî bidey em pê diêşîn yanî em şerm ji xwe dikeyn. Keysa pênc çalakvan û rojnamevanên sizadayên Badînan çarçovê herêmayetiyê derkeftiye û bûye keyseka cîhanî. Û li navxwe jî textê desthilatê hejandiye. Êdî ev pênc kes e bûyne sombola berxwedan û daxwazkirina mafan û redkirina sitemkariyê. Û di niha de baştirîn bijarde li hember desthilatê vekêşana destê hizbê ye ji karûbarên dadgehê. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.